Belê temaşevanên Xwebûnê, wek hûn zanin em di hefteya Newrozê de nin û starta Newrozê, destpêka Newrozê îro li Elkê hate dayîn. Di çerçeveya Newrozê û pîrozbahiyê Newrozê de em hinekî li ser mîtolojiya Newrozê, dîroka Newrozê û Kurd Newrozê bi çi wateyê, bi kijan wateyê pîroz dikin, em ê berê xwe bidin Birêz Medenî Ferho, nivîskar û dîsa rojnameger, rewşenbirê Kurd Birêz Medenî Ferho navê me ye. Birêz Medenî hûn bi xêr hatine. Zor spas dikim, zor spas serketinê dixwazim di weşana we de. Saxbî spas. Em niha dê Newroza we pîroz dikin. Zor spas, saxbê ya we jî kê û di kesayeta we de ya Medya Azad hemû rojnamevanên Medya Azad pîroz dikim. Gelek spas. Mamoste em dikarin hinekî dixwazin ser dîrokçeya Newrozê, mîtolojiya Newrozê dema ku em binerin em dikarin çawa pênase bikin û hûn dikarin ji bo me çi bêjin? Belê niha hevalê hêja di vê pêvajoya ku dîrok bi bêînsafî nêzîkî gelê Kurd dibe, ez Newrozê li gelê Kurd, li Rêber Ocalan, li gerîla û dîlên azadiyê, li rojnamevanên ku berî niha min got di kesayeta we de ku di riya heqîqetê de lêgerînê dikin teva pîroz dikim. Niha li gorî min dîroka Newrozê bi Prometos dest pê dike. Ji ber ku Prometos xwedawendeke ku coğrafya Kurdistanê navê wî tê gotin, agir ji ocaxa xwedawendên diziye û aniye radestî Mirovaniyê kiriye. Di vê pêvajoyê de eger em li rastiya vê bigerin dema ku Skenderê Zulqerneyn hatiye Kurdistanê jî dema seferiya ku heta bi Hindistanê çû dinya ji kê kaf û kun kir hingî li çiyayên Zagrosê li berzehê ku Prometos pê ve hatibû zincîrkirin geriyaye. Car em behsa wê nakin. Piştre piştî wê najikê li hemberî Dehak Kawayê Hesinker agirê Newrozê pê xist. Lê di dîroka ku weke bêînsaf ku min bi nav kiriye ti cara Dehaq bi dawî nebûna. A îro jî em dibînin ku lehengên azadiyê wek Kawayên hemdem derketine holê û mirov eger navê wana bi nav bike jî kê ew lehengên Kurd di îro agirê Newrozê li çiyayên Kurdistanê pê dixin. Îcar agirê Newrozê çi Mazlûm Dogan bê, çi Zekiya Alkan bê, çi Rahşan Demirel bê, çi Bêrîvan bê, çi Muslîm Dogan bê, çi Bêrîvan Demir yan jî kê Mehmet Karataş yan jî Zekî Şingalî jî kê bê, ji wê dîroka ku me behsa wê nekir ku li hemberî dehakan têkoşîn kirine ne cuda ne û gihandine roja îro. Vêca Eger em behsa bêwijdaniya dîrokê bikin, mebesta me ji wê ne ew e ku di dîroka Kurd û dîroka mirovahiyê ku îro em di rasta wê de tên, divê em her du aliya di bin çava re derbas bikin. Yanî dîroka Kurdan jî kê û dîroka mirovaniyê jî di bin çavan re derbas bikin. Bi taybetî ya Kurda û ya dijminê Kurda divê di min çava re derbas bikin. Ji ber ku beriya 50 salî Kurd di deriya dîroka fetisandinê de bû. Û di bîraya min de jî kê bû, eger yekî welatparêz, yekî ku dilê wî ne şewitî bê, bixwaze ku agirê Newrozê pê bixe çû bi şev serê çiyayekî tekerek yanî dolabeke lastîkê dibire serê çiya agir pê dixist û ji serê wî çiyayê diberda. Yanî bi eşkeretî ne digot ne agirê Newrozê pê nedixistin. Eger hêna pêxistibane jî kê bi dizî pê dixistin û weke bihara gelan bi nav dikin. Yanî weke hatina biharê pê dikin. Lê bi rastî jî sîstema Newroz cejna Newrozê sîstemek e. Eger em agir ku şoreşa herî mezin ya ku mirovahî hatiye guhertin bi agir bi nav bikin û agir jî kê ti care guhertina xwe di fizîkî de û di ewê de nekiriya, pêwîst e ku em Newroza û agirê Newrozê weke sîstemekê bi nav bikin. Bi vê pêwanê Birêz Ocalan gotinek gotibû, gotibû gelê Kurd gelê Newrozê ye. Eger gel bi Newrozê re bû bi yek û bû û giha bi wê qonaxê ku xwe wek agirê Newrozê bibînê, şoreşa pêk tênin. Ha îro em dibînin ku piştî têkoşîna 50 salî encama wê najikê derketiye holê ya wa kewayên hemdemî ku 1984 an de agirê Newrozê pê xistin fişeka pêşê teqandin. Îro şoreşek derketiye holê ew jî mînaka wê li Rojavayê Kurdistanê ye. Ez behsa Başûrê Kurdistanê nakim. Ji ber ku raperîna 1991 û 92 a ku bi gel dest pê kir weke şoreşeke gel derket lê mixabin ew partiyên ku hatin li ser wê raperînê rûniştin hemû nirxên şoreşa ku gel bi canê xwe da jî kê têk birine û giha qonaxa ku îro bi dagirkeriya dewleta Tirk re bûye yek. Ev teva ew e. Lewma ev hebûn li gel têkoşîn û berxedana mezin bi agirê Newrozê bûye nasnameya gelê Kurd. Yanî nasnameyek, hebûnek e. Eger em behsa sîstemekê bikin, pêwîst e ku em di wê sîstemê de behsa hebûnekê û nasnameyekê jî bikin û ew îradeya agirê ku bi pola hatiye awkirin ne hêsanî hatiye bidestxistin. Mînaka wêna 10,000 şehîd in ku mirov bi hejmarê bidê, belkî bêhtir in jî kê. Bi vê pêwanê Agirê Newrozê bûye hebûna gelê Kurd û bûna nasnameya gelê Kurd û ji destpêka dîrokê û heta weke îro jî kî ew agir serê çiyayên Kurdistanê nehatiye tefandin. Ji ber ku hêzên dagirker û hêzên hegemomen ku weke îro li Ukrayna jî tê xuyakirin eger derfet hebin em hinekî li ser wêna biaxivin bi çend hevoka em ê bibînin ku hêzên hegemon her tim Xwestina ku gela bêne hemberî hev û şerekê derbixin ji bonî ku dikaribin dewlemendiyên gelan yanî keda wa û dewlemendiyên ser erdê û bin erdê teva bikine destê xwe û dagir bikin. Yanî ji anîna cem hev û şerê navbera gela şêdewariyeke mezin digirin. Ev Dibe sedema ku gelê Kurd bi agirê Newrozê sîstemek ava kiribe û bi vê sîstemê jî kê gihabe qonaxa îro ku gelek destketî erê berdêlên gerekî gelekî giranbiha hatine dayîn lê sîstemek jî kê bi dest xistiye û gelek destketî bi dest xistine û şoreşek ava kiriye ku îro ew şoreş li tevahiya cîhanê weke mînak tê destnîşankirin heta bi baronên Îngilîstanê û Îngilîstan û Fransa di 1916 de li Qahîrê bi peymana Sykes-Picot Kurdistan kirin çar parçe û gihanin qonaxa îro hatine Rojava sîstema ku hatiye danîn weke riya sêyemîn bi pesindarî pesnê wê nadin û bi xweşbînî pêşwazî dikin û weke çareseriya pirsirêka hemû Pirsgirêkên gelên Rojhilata Navîn bi nav dikin. Bi vê pêwanê ew pêvajoya ku hatiye destpêkirin ya Tevgera Azadiya Kurd ku dem dema azadî ye, pêwîst e ku ew bê xurtkirin û Newroza îsal ya ku pêwîst e ji her sal cudatir gel beşdar bibe, pêwîst e ku bi xurtî dakevne qadan û agirê wêna bêhtir gur bikin û mesaja ku bidin jî her sal dijwartir û mezintir bê. Ji ber ku bi rastî jî heta weke îro cejnên ku hatine pîrozkirin bi hemberî ku li layiqê pesindariyê û keyfxweşiyê jî kê daye gelê Kurd lê ya vê carê gelekî cuda ye. Pêwîst e ku gelê Kurd wê ferqê bibînin yanî dîroka duh û pêr û ya îro ji hev veqetênin. Divê pêwîst e ku di cejna îsal ya Newrozê de bêhtir ji her demê dakevine qadan û dengê xwe û îradeya xwe bilind bikin. Ji ber ku ew kampanya ku ji dem dema azadiyê hatiye destpêkirin dibê di xelekan derdixe pêş. Yek jê ji bo azadiya Rêber Ocalan e û xweseriya demokratiya Kurdistanê û azadbûna Kurdistanê û ya demokratîkbûna Tirkiyê ku dijminê herî dijwar yê gelê Kurd e û Rojhilata Navîn demokratîk bînê pêk bînê. Ev mesaj wê bê dayîn. Belê. Na pirsa me din yanî agir û Newroz bi hevdû tê nasîn û ji bona gelê Kurd jî agir pir pîroz e. Yanî mirov kare di Newrozê de agir çawa bi wate bike û pênase bike. Çima agir ji bona gelê Kurd pîroz e? Her wiha Newroz ji bona gelê din ê tê çi wateyê? Niha di ti ez ê bi yek hevokê gotina dawî got te ji min pirsê ez ê wêna bikim di ti cejnên cîhanê de agir nîne. Tenê di Newrozê de heye û ew Newroza ku Kurdan gihandiye îro gelek gelên Rojhilata Navîn heta bi Tirkên dewşirme jî kê ku Erdogan duh na pêr bû misilman bûye jî kê li wêna xwedî derdikeve. Vê pêwanê agir li cem Kurda ocax e. Yanî ocax tê mane hebûnê. Û ev gelê Kurd nirxekî pîroz û giranbiha didê ocaxê. Ji ber ku ocax hebûnek e. Yanî agirê malekê, malbatekê, bavekekê. Û gelekî eger li serê çiya û li devera û li Êtûnê û li Firaza û li Ribata Paz ku di bina Şevînê û li Şikefta û li li dema ku koçer derdikevin pê pêxistin ev tê wateya hebûnekê. Ha bi vê pêwanê pêwîst e ku dara mezin ya dîrokê agirê ya gelê Kurd. Eger ev nabê ew kirin, pêwîst e ku ew dîroka 40 salê di wê dîroka di wê dara mezin ya ku weke ocaxê tê naskirin û şecerê tê naskirin, divê bêne rêzkirin û ew navên ku berî niha me hejmartin weke Mezlûm Dogan, Zekî Alkan û Zekî Şingalî û Mehmet Karasungur û hemû şehîdên Kurdistanê di wir de bêne bicihkirin ji ber ku ew wana bi bedena xwe ku kesên 40-50 kesî dema ku Rêber Ocalan hate girtin gotin kes nikare roja me tarî bike û bedena xwe kirina agir û pê xistin weke xelekeke agir li dora Ocalan kom bûna pêwîst e ku ew teva di wê darê de cih bigirin. Bi wê panê agir tê wateya ocaxê. Ocax nasnameya hebûna û Kurd jî nirxekî gelekî mezin didine ocaxê. Yanî ocax hebûn e, ocax xwarin e, ocax jiyan e. Eger em dênê xwe bidinê de hevalê ja di di Newrozê de cil û bergên Kurdî, folklora Kurdî, stranên Kurdî, metelokên Kurdî teva di wateya wê wa rengîniya Newrozê de ye. Û ti zimanê cîhanê bi qasî zimanê Kurdî nikare folklora Kurdî binav bike û bêne ziman. Ya Newrozê jî. Bi vê pêwanê Newroz taybetî ya gelê Kurd e û ocax e û agirê wê jî ke pîroz e û digihê dema xwedawendên ku hîna mirovahî di destpêkê de ye. Yanî hewqa şecereyeke gelekî dûr û dirêj heye. Ne weke ku em li ser bavê niha Erdogan di rojeva me de ye, sê bavan diçine wî ye lê bavê wî na Gurcû derdikeve û diya wî na bavê wî Rûm derdikeve û diya wî na Gurcû derdikeve. Temam em birêziya me ji diya wî û bavê wî re heye lê bi rastî birêziya me ji wî şexsî re nîne ji ber ku bi rastî zalim weke Dehakê derketiye holê. Tim mirovahî ji bo Dehakê nikarê rêzê nîşan bidê. Belê. Pirsa me din yanî her Türk dibêjin Newroz ya me wekî Newrûz Nevrûz pênase dikin. Yan jî gelên Rojhilat Rojhilata Navîn her kes dibêjî ev çand û ev kevneşopî ev cejn ya me ye wekî ya xwe nas dikin. Lê wekî roja nû jî tê pênasekirin. Dina mirov çawa ji hev derxin? Niha hevalê je niha got bêjin Newrûz jî Newrûz jî ne Tirkî ye. Yanî Newroj ew jî kê Faris wêna bi kar tênin û Faris jî kê bermayiyê Kurdan e û cil û bergên serayê Osmaniya jî kê wê wa jî kê ya ê Kurdan e yan jî ê Farisan e û Farisa jî ji Kurda birine. Yanî gelê din ku niha îdiayek tê kirin ku Azerî timam Kurd in. Û zimanê wana jikê heta vê dawiyê jikê ji Tirka ji ciwa fêm nekir û dema ku niha jikê Tirk diçine Azerbaycanê wa dirê dî jikê je fêm nakin tercüman di navbera wana de heye ku serokê Azerbaycanê bi xwe jikê Kurd e yanî hejmarek zêde lê dîroka ku min berî niha behs kir ku bêînsafî nêzîkî gelê Kurd dibê ew dîroka fermî ye ku gela înkar dike. Û gela têne hemberî hev. Sîstema Newrozê hem dîroka fermî red dike û hem jî dagirkeriyê red dike. Û komploya navneteweyî jî ke ya ku li hemberî Birêz Ocalan di kesayeta Birêz Ocalan de li hemberî gelê Kurd hatiye pêkanîn jî ke pûç kiriye. Yanî gelê ku derdikeve Newrozê û bi milyonan têne binavkirin tê wateya ku tifaqek heye û tifaqa gel ku derketiye holê bi yek denkî daxwaza tiştekî dikin. Eger gel ji xwe qanûnê dewletên dinyayê timamî li gorî daxwazên gela têne amadekirin. Ji xênî yê Tirkî. Yê Tirkiyê zincîrê kolekirinê ne, zincîrê qirkirinê ne. Eger Îttîhad û Terakî ku em desthilatdariya wan e bînin bîra xwe di dema Abdulhamîd de heft gelên li Anatolya û li Derya Reş û li Kurdistan û Mezopotamya qir kirine, heft gel qir kirine niha dora Kurde hatiye. Eger gelê Kurd jî ke qir bikin û dikaribin wana tune bikin, Anatolya li ser navê wana hate tapûkirin. Lewma cejna Newrozê ji xwe re bibin jî ke çi dikin ew ne? Yanî agir pê dixin walî di ser re tavêjî. Lê wateya Newrozê ku em di destpêka dîroke de dibînin, satrapên Kurda. Diçûne serdana milûkê xwe, qiralê xwe yê Kurd û hingî sîniya heftrengî dihate danîn. Heft rengên Newrozê ne. Di heft setrapsê ku xelaf dibirin, kesên walî û kesên milûkên ku diçûne paytextê û li cem qiralê Kurd radiwestiyan, hem xelat dibirin û hem jî diyarên ku dibirin lê ji wê rengê heftsênê diraştine meyweyekî dixwarin. Ev di dîrokê de hatiye bicihkirin, di pirtûka min de jî li ser vê nehatiye. Gelek kesên ku dibêjin dibê cejna Newrozê sersala Newlo ye. Ser Newroz tenê cejna cejna azadiyê ye, ya berxwedanê ye, ya pêxistina agir e û li dijî zaliman têkoşîn e. Sersala Kurdan berî wêna bi 16 roja bi 14 roja dest pê dike. Vê pêwanê pêwîst e ku em, min got min got pêwîst e ku em pêr û doh û îro je veqetênin ev e. Divê em dîroka xwe jî û dîroka dijminê xwe jî kê û bi taybetî ya Rojhilata Navîn ya miroveyê baş di bin çava re derbas bikin. Yanî nirxê me dizîne, nirxê me ji me stînin. Dixwazin Newrozê ji me bistînin lê nikarin ji me bistînin. Yanî sîstemek ku got nava Kurda de nava gel de hatibe avakirin wê çawa karibin ji wî gelî bistênin? Ne mimkun e. Wê çawa dikaribin folklora Kurda ji Kurda bistênin? Nikarin. Yanî çawa cil û bergên Kurda ji wan bistênin? Ha di di Serayê Osmanliya de ew xeftan û cilên cil û bergên Kurda li xwe kirin. Lê ya niha nikarin li xwe kin. Yanî niha Erdogan sîstemek ji ber ku sîstema dewşirmetiyê nîne. Kî ji wan hate ser desthilatdariyê wê sîstema xwe birê bike. Bi vê pêwanê jî dema ku em li sîstema qesreyê Erdogan û Bahçelî dinêrin, em wê sîstema yekparêzî, nîjadperestî û kujer dibînin. Dêne xwe bidê de şirîkê hevkarê Erdogan Dewlet Bahçelî. Dewlet Bahçelî ha wexta li ser piya bikevê. Weke gurekî pîr ji dil biçe dîsa qîra didê gefa li gelê Kurd dixwe û li ser gotinên wî ne li Konya heft ji malbatekê heft Kurd hatine kuştin. Ciwanên Kurd ku bi fîqên distrandin hatine kuştin. Yanî sîstemeke lîncê ye. Mamoste şêk bi pirsek lê bikim. Ez di serdema Dehaq de tê gotin ku ji bona ku nexweş ketî û nexweşiya xwe baş bike me jê zarokên Kurdan dixwe. Ew wê gelo mirov çawa pênase bike? Niha jî em dibînin ku ciwanên Kurdan tên girtin tên binçavkirin. Yani dema ku mirov wê pêvajoyê feraseta Dehaq û Dehaqên nûjen ên niha binere Têkiliya wan mirov çawa bi hevdu girê bide? Dîsa jî gel li hemberî vê yekê bûnî. Wan ji hev nîne. Yanî dehaqê ku di serê wî de mar hebû, niha di dehaqê îro de di dilê wa de ew mar heye. Di çavê wa de ew mar heye. Di mêjiyê wa de ew marê ku xuya nake heye. Yanî sîstema modernîteya kapîtalîst Di nava xwe de Hîtler a diaxivin. Ma Hîtler û ferqa Hîtler û û Dehaq ji hev çi ye? Ya Misolonî û Dehaq ji hev çi ye? Eger Hîtler gotibê duh bû Îtîhat û Terakiya paşayên Osmaniyên dewşirme gelê Ermenî û gelê Suryanî qir kirin û kesî dengê xwe nekir îro jî kê Erdogan heman tiştî dikê û di di axaftinên xwe de jî kê rêbazên Hîtler bi kar anîn û di axaftinên xwe jî kê mikur hat û wê mijarê dike holê. Li gel wê na ew dewşirmetiya ku Îtîhat û Terakî girtiyên kujer, qatil ji girtîgehê derxistin, komên çete ava kirin û ku ewna bi xwe dewşirme bûn, dema ku dema Osmanliya de êrîşî Balkana dikirin, zarokên wana digirtin tanîn dewşirme dikirin. Îro jî Erdogan bi heman rengî Li roj li Rojavayê Kurdistanê komên çete ava dike, destekê dide çeteyên DAIŞ'ê û wa çeteyan dişêne heta bi bi heta bi Efrînê heta na heta bi Rojhilata Navîn cihê Alî Duhokê û dîsa gelek cihê lê belav dike. Niha jî kê ew çete diçine Rûsya, bi pere diçine Rûsya, Rûsya jî çav li wan kiriye birî. Yanî li li ew sîstema lejyonerên Roma ku pereyên leşkerên bi pere bûn ji aliyê Dehakê serdema me Erdogan ve tê têne bikaranîn û li dijî Kurda bi kar têne. Yanî îro li heremên parastina medya medya dema 23 Nîsanê. û heta îro jî kê ku ketiye teqanê li wê dirê gelek komên çete birine wê dirê. Ji xeynî wê na bûye sêdema ku PDK navê pîrozê peşmerge biguherê navekî din li pêşmergeyên ku ji rojhilat ew kirine weke hêzên roj ku weke dewşirme ji aliyê dewleta Tirkiyê ve bêne bikaranîne ne ew kirin. Yanî cudatiya Dehaqê ku marê di serê wî de eşkere bûye, marê di serê va de ku eşkere nebûye dilê wa de ti ferqa wan ne jev nîne. Ev ê serdemê ne û berhemê modernîteya demokratîk in lê hingî Dehaqê ku birêz Ocalan berî 5000 sal dîrokê lêkolîn dike û encameke derdixe holê, mirov dîsa rastî wa faşîstên ku weke Dehaq têne binavkirin dibê. Mamoste mirov dikare bêje ew ê demê Dehaq tenê li dijî gelê Kurd bû an jî li dijî Kawa bû, Kawa li hemberî serê da. Niha jî Dehaqên nûdem û nûjen li hemberî hemû gelê Rojhilata Navîn. Mirov dikare wisa pênase bike. Niha Dehaqê wê serdemê jî ne tenê li dijî gelê Kurd bû ema tenê gelê Kurd li dijî wa derket. Yanî cudatiya Dehaqê wê serdemê û Dehaqê îro ji hev nîne, hingî jî kê Kurda li dijî wan li dijî Dehaq derket û agirê Newrozê pêxist, îro jî kê em dibînin Rojhilata Navîn Dehaqên serdemê êrîşî gelên Rojhilata Navîn timama dikin. Yanî dema ku êrîşî Rojava dike gelê Ereb jî dikuje, gelê Ermenî û Suryanî jî dikuje. Pêşî êrîşî gundên Ermeniya û Suryaniya kirin. Li Iraqê dema ku çeteyên DAIŞ'ê êrîş dikine Kurda êrîşî gelê din jî kê dikin. Û dema ku AKP yan jî desthilatdariya Tirk ku îro li herêmên parastina me de çekên kîmyewî bi kar têne ma çekên kîmyewî mirova ji hev naparêzê, gela jî ji hev naparêzê, zarok û jina jî ji hev naparêzê, lawîr û xwezayê jî ji hev naparêzê. Yanî dehake wê serdemê jî kê êrîşî gelan dikirin, ê niha jî kê êrîşî gelan dikin. Dema ku Rûsya êrîşî Ukrayna dike, zarok û jina ji hev cuda nake. Yanî hegemonya ku îro li Ukrayna şerekî sêyemîn daye dêbikin yê cîhanê xurt kiriye, hingî jî kê ew şerê ku bi Dihakê hatî destpêkirin li hemberî hemû gelan e û Erdogan jî kê îro li Rojava jî kê û li Iraqê jî kê û li Lîbya jî kê û li Azerbaycan jî li dijî gelan dimeşîne. Yanî cudatiya we ji hev nîne. Niha di alî çandê de binirxînin. Di alî çandê de mirov wateyek çawa li ser bar dike? Û ji di aliyê dîsa ekolojiyê de, di aliyê siyasî de dema ku mirov bibe dest. Bi taybetî di aliyê çandê de mirov çawa pênase dike? Belê, niha çanda gelê Kurd bi rastî jî kê xurt e. Li hemberî hemû dagirkeriya 100 salê jî kê xwe parast. Yanî dîrok parast. Ema di edebiyat de devkî de. Yanî di aliyê ziman de lewazî hebû, di aliyê têgihiştinê de ew hebû lê di aliyê çanda devkî de xurtbûneke gelekî mezin hebû. Bi di nava 50 salî de di têkoşîna 40 salî ku hatiye diyarkirin jî kê êdî şoreşa roj şoreşa Kurd di pirtûka de cih girtiye. Birêz Ocalan di axaftineke xwe de gotibû eger şoreşa me di dîrok di kitab di pirtûka de cih bigire wê mayînde bibe. Îro romanên li ser gerîla têne nivîsandin, gerîla bi xwe dinivîsê, li girtîgeha ew dîlên azadiyê bi sedan pirtûka diweşînin, hem li hemberî derfetên ku nîne jî kê. Li hemberî ku ew bi xwe di girtîgehê de ne bi malbata xwe didine çapkirin jî kê pirtûk têne weşandin. Yanî Ew sîstema ku min bi Newrozê nav kir di têkoşîna 40 salê de giha qonaxeke ku weke felsefeyekê derkeve holê. Ew felsefe ji sentezkirina çanda Kurdî derketiye holê û bûye eyn weke Tewrata gelê Cihû bûye Tewrata gelê Kurd û bi wê gorê têkoşînekê dikin. Îro mesela berî 127 sala 28 sala eger li Kahîre rojnameya Kurdistanê hatibê weşandin û tenê rûpelek bê, îro em dibînin ku dîsa li Mişextiyê li hemberî ku li Mişextiyê piştî 127 sal Plaza Kurd hatiye avakirin. Plaza Kurd li Denderlo li Belçika ku niha ez jî tê de kar dikim, çar televîzyon hene, radyo heye, li Almanya rojname û gelek ajansana bi dehan ajansên Kurda çêbûne û cîhan ji wa ajansan jî weke ajansan weke çavkaniya ku rastiyê diweşînin digirî. Û li cîhanê ti devera nîne bi qasî rojnamevanên Kurd bi fedekarî ku kar kirine jî kê li ti deverê cîhanê nîne. Heta îro nêzîkî 40-50 rojnamevanên Kurd di eniya şer de şehîd ketine. Ev didê xuyakirin ku medya Kurd bi berdêlên gelekî giranbiha li gorî sîstema Newrozê û bi hiş û ramanê Newroza ku agirê ocaxê weke stewehandin, weke avdana polayî ya îradeya gel derketiye holê, ew jî bi wê îradeyê hereket dikin. Yanî kultura Kurdî bi meşa gerîlayên azadiyê re kêm hindik dimeşin û digihine wê qonaxê. Yanî eger Medenî Ferho bi bi pirtûka bi navê ji bo berxwedana Werxelê û Zergelê û li aliyê din ku di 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 xeşîmên xeşîmên dîrokê de di xeşîmên şer de berxwedan kiribê û navê wêna kiribê xewna dîroka tevna xewnan nivîsî bê îro ev didê xuyakirin ku rewşenbîriya Kurd di medya de û di romanê de êdî çavdariya dema xwe dikin, serdema xwe dikin. Eger çavdariya serdema xwe bikin ku rewşenbîrî yan jî ki kurdî hace, hacetî, ku eger çavdêriya serdema xwe bikin hingî dikarin îro bigihênine siba. Yanî çavdêriya xwe bigihênin nifşê siba ku nifşê siba ji bîr neke. Ji ber ku berî 50 salî di dîroka Kurda de valahiyeke gelekî mezin hate derxistin. Valahiya di dîrokê de dibe sedema xeşîmtî û nezanîn û korîtî û lalîtiya gel. Eger di 1937 de eger Çiyayê Agirî û Serhildana Agirî di betona di gora betonê de hatibe meftûnkirin, ji hingî heta destpêka 1984 a 15 Tebaxê gelê Kurd di gora betonê de meftûnkirî bû. Ha îro eger gelê Kurd ji gora betonê hatibe derxistin kultura Kurdî jî kê derdikeve û Kurd daxwaza Wa lehengên Kurd ku pêşengiya têkoşîn û berxwedana Şêx Seîd û Dêrsimê wana kirine daxwaza eşkerekirina gorê wan dike. Heta niha kesî newêrabû navê wa bêjî. Ev dê xuyakirin ku ew sîstema ku em bi navê sîstema agirê Newrozê û Newrozê bi nav dikin weke felsefeyeke ji sentêza dîrokê ku hatiye parzûnkirin derketiye holê, bikin, ev tê wateya ku gelê Kurd merhaleyeke gelekî mezin bi dest xistiye û pêwîst e ku di vê cejna Newroz de wê destketiya ku ji her demê cudatir e nîşanî dijmin û dostên xwe bikin û mesaja xwe ji kê bidin. Belê. Mamoste pirsa me dawî. Di aliyê civakî û siyasî de mirov rolekî çawa li ser bal dikin? Di aliyê? Aliyê siyasî û ê civakî. Niha di aliyê siyasî de ti gazin ji gelê Kurd nabê. Li hemberî ku heşt bajarên Kurdan bi tank û topan bi qasî êrîşa Rûsya ku li Ukrayna kirin kaf û kûn kirin û li erdê yeksan kirin ji gelê Kurd çok berneda erdê û têkoşîna xwe dewam kir. Ev aliyê siyasî ya. Li aliyê din yên yên partiyên siyasî li hemberî ku nêzî heft, heşt, neh, deh partiyên Kurda hatine girtin û bi seda siyasetmedar û hevserok hatine girtin û ceza kirin jî kê gelê Kurd dewsa wana dagirtin. Yanî siyaseta Kurd vala nehiştin û kursî vala nebûn û derketin û îro di parlamenta Tirkiyê de ku parlamento Erdogan e û parlamento jî tesfiye kiriye li wir navê Kurdistanê bikirin û bi Kurdî bêjin. Gotina bêjin ev tê wateyê ku di aliyê siyasî de jî têkoşîneke gelekî mezin û xurt tê kirin. Lê di aliyê zext û zora li ser medya kurdî li bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê û li ser kultura kurdî ya bakur û Tirkiyê bi rastî jî kê zext û zoreke gelekî mezin heye û rojnamevanên kurd Têne girtin, têne kuştin jî ew dikin. Lê meşa ku mirov dikaribe di kultura kurdî de, di pratîkê de bi qasî siyaseta kurd ya li Bakur û li Tirkiyê tê meşandin yek nikarê behsa wê na bike. Taybetî di weşana pirtûkan de. Yanî hinek pirtûk hene ku Newêrin biweşên. Mafê wa jî heye. Ji bonî Sayın Başkan pirtûka min 17 milyon lîre pere ceza danê de û 5 sala ji weşanê mehkûm kirin. Helbûkî di dinyayê de tenê faşîstên weke Dehak û Hîtler û Erdogan pirtûka qedexe dikin. Yanî cudatiya navbera Dehakê berî dîrokê ku dîrokê de hatiye û Kaval di hemberî wêna derketiye û Hîtler û Mussolini û Erdogan de tu cudatî nîne. Wa jî kê pirtûk dişewtan, ev jî pirtûkê dişewtînin û nahêlin ku pirtûk bêne weşandin jî kê. Belê. Mamoste em vê pirsê jî bikin û bi dawî bikin. Niha îsal dem dema azadiyê, dem dema serkeftinê ye û ji bona yekîtiya gelan bi taybetî Newroz wekî sembola yekîtiya gelan tê pênasekirin ji ber ku hemû gelên Kurdistanê tên li hevdu kom dibin. Ev ji bona pêşerojê wê yekîtiyek çawa ava bike? Na gelên li Kurdistanê yekîtiya xwe ava kirine, ne partiya. Gelên Kurdistanê bi rastî jî yekîtiya xwe ava kiriye. Lê partiyên li Rojava piraniya wa û ê Bakur bi tevahî yekîtiya xwe ava kirine, tenê yê Başûrê Kurdistanê tevlî yekîtiyê nebûne. Yanî bi wê panê di destpêkê de min behsa wê na kir ku pir enteresan e ku di mijara Ukrayna de ku Ukrayna bû sedema ku Ewropa bihejê û Tirkiye jî ji bo gaza bin erdê erdgazê girêdana xwe zincîrkirina xwe bi Rûsya re qut bike niha li dora Başûrê Kurdistanê çin û tên. Nêçîrvan Barzanî û Mesrûr Barzanî çûne Munihê bi Akar re û bi rayedarên Almanya re rûniştin ji ber ku hawara Tirkiyê û Ewropa tenê maye erdgaza li Başûrê Kurdistanê. Lê eger ew rayedarên Başûrê Kurdistanê hinekî bi aqil bin, hinekî bi aqil bin û şêwirmendên dora wan e yan jî teslîmê mîta Tirk nebûbin û nebûbine dijminê Kurda ku îro jî kê pir enteresan e daxuyaniyek hatin ku yekî endamê HDP'ê berî sê roja hatiye girtin û ti agahî jê nîne. Dîsa hêzên çekdar yên PDK'ê ew negirtine. Pêwîst e ku gelê Kurd dengê xwe bike û di vê pêvajoyê de bi taybetî jî kê gelên li Bakur û Rojava dengê xwe bilind bikin di Newrozê de. Lê gelê Rojava çiqa bang dike ji bo cenazeyê sê gerîla li Sêmalka bi meha nobet girtin û gelê Rojava çû ser sînor. Gelê li sînorê Şirnex û Beytuşşebab û Cizîrê heta bi sînor çûn lê PDK dengê kesî nekir. Pêwîst e ku ev di aliyê gelê Kurd ve ew helwesta ku bi dijmin re hevkariyê dikin û bûne parçeyek ji dagirkeriya Başûrê Kurdistanê, pêwîst e ku mesajeke giring bidine we, ji ber ku statukoya Başûrê Kurdistanê di bin talûkeyeke gelekî mezin de ye. Doh bû Îranê füze avêtin Hewlêrê. Yanî eger ew bê û rayedarên Bexdayê jî çûne Hewlêrê niha belkî yê li Hewlêrê ne. Yanî ev tê xuyakirin ku statukoya Başûrê Kurdistanê di bin tehlûkeyeke metirsiyeke gelekî mezin de ye. Pêwîst e gelê Başûrê Kurdistanê bi taybetî raperîneke nû bidine destpêkirin û dersê û sîstema PDK'ê ku ava kiriye mehkûm bikin. Belê. Em gelek spas dikin mamoste. Em jî spas dikin, zor spas. Belê temaşevanê xwe bê me hewl da ku derbarê dîroka Newrozê dîsa felsefeya Newrozê û bandora Newrozê ya ser gelan û dîsa peyamên ku tê dayîn em biaxivin. Mamoste û dîsa rewşenbir, nivîskar û rojnameger birêz Medenî Ferho bo mêvanê me em gelek spas dikin. Em gelek spas dikin mamoste. Serketinê dixwazim. Belê. Belê temaşevanê hêja em gehiştin dawiya bernama xwe. Hêj bîr nekin bibin aboneyê Xwebûnê û Xwebûnê bişopînin. Dema we xweş.